Li Diyarbekir, zarokên ku li navenda zarokan ya şaredariya Baxlerê perwerde dibin, ji du meha carekî rojnameyekî derdixin bi navê Dengê Zarokan. Rojname bi zimanê Kurdî û Tirkî derdikeve û piranî li ser mafên zarokan radiweste. Nivîs û wêneyên rojnamê ji aliyê zarokan ve tê amadekirin. Mamosteyên wan jî ji bo çapkirinê alîkariyê didine wan. Piştî ku rojname tê çapkirin, zarok rojnameyê bi destên xwe li nav gel belav dikin. Navenda perwerdehiya zarokan ya Baxlera ji bo zarokên malbatên xîzan hatiye vekirin da ku ji bo ku di ders û bizavên sosyal de alîkariyê bidine zarokan. Navend di sala 2009 de vebiye û heta îro 500 zarok jê sûd wergirtine. Neha 5 zarok li navendê tên perwerdekirin. Rojnamevanên biçûk di derbarê rojnameya Dengê Zarokan de ji bo Dengê Amerîka wiha axivîn. Navim Kübra Gümüşüm. Ez editörüm. Ez yaziyetê gazetê ez doğru dikim. Ez nîça kontrol dikim. Ez li wana mêze dikim. û em li gazetê jî yaziya yaz cê gazetê jî em yaziya yaz ki em lê mêze dike xetayê min hebe em doğru dike em car dike dosyê. Ez 14 salî me. Wekî me yek keçikî heval kîdî jî heye navê Remziye ye. Em zanim ew jî bi alî doğru dike ez jê pir hez dikim. Hinkê şana da başa bike tiştê hayê yaz ki ew hera ew gazetê mezin da bi köşeye zerikanı ve editör jî. Yani va avantajê pir mezin e. Yani ji me re jî pir rind e ki ez ji wan re pir hez dikim. Ez iyi ki de hatim bir. Navê min Nevroz e. Ez 14 salî me. Ez derim heşta. Rojname bi du zimanî ye. Zimanê Tirkî û zimanê Kurmancî. û bi zimanê me zimanê Kurmancî daha pir em dixwazin yazî bibe. Hinek hevalê me mena bi Kurmancî nîzane bi Tirkî diqelbînin ew jî baş. Nefsand di sayfaya duda de ye. Di da de ye min jî yazî kirî bi Kurmancî ye. Hêla gedê me işte mere çawa buwan bipeyve hêla mezina hatine birçî işte ji bo gerek mere gedê xate bin yani sonuçta gedê mere ye. Gedê mere tune ba ew bu got işte gedê mi tune gedê wan jî hey îja qîmetê nadine. Navê me Fatma Paş, neva min Tayfur. Ez diçim pola hefta. Ez ser heqê zaroka işte zarokê ku ji ayla xwe şîddetê dibînin. Ez dinivîsim. Bere ayla xwe yani bere dê û bavê wan zarê xwe eziyet nekin. Em biya dixwazin em hez dikin herkes Dengê Zaroka bibîze. Piştî belavkirina rojnameyan, zarokên ku di ber de dersên şanoyê dibînin, skêcên pêkenokî dilîzin ji bo hevalên xwe û ji bo zarokên Baxlera. Hecîcan Farqên, Dengê Amerîka, Diyarbekir.